Li bajarê Qamişlo şanoya bi sernavê Yê ku nayê ku behsa rewşên lewazbûna kesayetê, têkçûyîn û hêviyê dike hate pêşandan. Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê bi hevkariya Yekîtiya Rewşenbîran a Herêma Cizîrê doho li Parka Xwendinê ya Qamişlo şanoyek pêşkêş kir. Di pêşkêşkirina şanoyê de endamên Desteya Çandê, rewşenbîr û hezkeriyên şanoyê beşdar bûn. Aktorên şanogeriyê yê Sûrî yê koçkirî Riyad Esmet, hunermend Ebdulcabir Hebîb û Ebdulmecîd Xelef bûn. Çîroka şanoyê li ser du kesên ne diyar in ku têkçûyîn, bêhêvîbûn û neçariyê nîşan didin. Li gorî nivîskaran, şano di nava xwe de peyama hêviyê û çawaniya sekna li hember êşan hildigire. Ebdulmecîd Xelef behsa pêşandana şanoyê û datayên wê ji Rojava TV re dike. Şowa şano bi navê Ê Gonayê derhêner Abdicabir Hebîb e, nivîskar Riyad Asmet e. Ev kar hatî lidarxistin bi ji hêla Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê û bi alîkariya Yekîtiya Rewşenbîrên Kantona Cizîrê. Ji xwe ev şano li ser gelek mijara disekine, mijara bendewariyê, mijara welatparêziyê, mijara windabûnê û di naveroka xwe de windabûna mirov dide xuyakirin. Ger mirov gelek pirsî wî hene di jiyanê de dixwaze bigê dixwaze bigê berseva wan pirsa lê ema bersiv dest wî na nakeve wek mesela jiyanê û mirinê yê. Em dikarin dixwazin dawiya xwe nas bikin ew dawiya han li kûdekê yê nizane ew bendewariya hanê gelek bandorê li dora xwe dike digê hala yan digê dereca windabûnê nema di kesayet in nema hevdû yanî wek mesela nema li hevdû dikin yanî û yek ji wana ji xwe nas dike bê çi çêdibû her tiştî nas dike heqîqetê û rastiyê nas dike ê di nas nake dixwaze bike berseva wan pirsê xwe û li bende hêvîkê ne ew hêviya han nayê ji xwe wekê dide xuyakirin her mirov divê hêvî ku hebû hêviya xwe xurt neke heta bi dawî bi dawiya îna nas dikin û teadel hevalê xwe kiriye û dixwaze ew hêviya han bi cî bihata lê piştî wek mesela dem derbas bû yanî.